Rewşa Kobanê ya awarte dihêlê ku mijara dergehê Murşid Pinar derkeve holê û bi taybet li gel berdewamkirina dorpêçkirina Kobanê ji sê aliyan ve bi sedema şerê di navbera hêzên Kurdî û çeteyên DAIŞ'ê de. Vekirina dergehê Murşid Pinar wê gelek pirsgirêkan çareser bike, wek mijara aborî bi giştî wê rolek xwe hebe di nû avakirina Kobanê de û bicîkirina pêdiviyên jiyanê li bazar. Em dixwazin qapî were vekirin, derî were vekirin ku bo milet serbest bişê û bê. Rehetiya bi vî miletî tê. Yanî bi rast na sêhlê me şer e. Sêhlê me şer e. Yanî dergehê hanî ku taybet mayî va ye yanî bi rastî ev va tişta jî ne ji bes ji me tê xwestin dergeh were vekirin. Dergeh ji hêzên navnetewî tê xwestin were vekirin. Ne ji me tê xwestin e. Girtina dergehê sînorî derfetên kar û jiyanê kêm dike û ew dibe sedem ku careke dinê welatiyên vegeriyan Kobanê berê xwe bidin Bakurê Kurdistanê lê di rêçikên neyrewa re û ew rastî gelek lêdan û kuştinê tên li ser destê cendirmeyên Tirkî ku ta nuha çar kesên sivîl hatine kuştin. Yanî her yek dikê derbas bê herê Tirkiyê te ne ne diqî pir re ne di deriyan bî derî re di ser tîlê re ser xetê re yanî her yek 50 kat û 75 kat Tirkiyê didê wa simsarano yanî wê xetê wî derbas dikin û ne ne ew jî ne medmûne jî dibê hetî xwe dîsa di xeterê de yanî bes milet mecbûr e dare yanî. Jêderên taybet ji Orient News re tekez kirin ku biryara vekirina dergehê sînorî hatiye ji aliyê hikûmeta Tirkî ve lê rêveberiya Kobanê lê dibîne ku ev sê salên hikûmeta Tirkî soz dide lê ew li ser sozê xwe nayê dîtin û ta nuha tiştekî fermî tune ye. Heta na tiştekî fermî tune ama hewldanê me hene. Rê alaqata re rê dayên standine zaten dewleta Tirk dewletekî muhim e ji wê jî li kêlekê me wekû cîran e di milî xwe yê navnetewî û milî xwe yê însanî jî ew yani hewldanê wan hene ku pêş bixînin ama heta na tiştekî fermî tune ye ji wê jî ê ku dimîne heta niha hewldan in hewldan jî çiqas serî bibe hîn demê pêş re roj bi roj bêlit be. Hin siyasetmedar li vekirina dergehê sînorî dinêrin ku nehêsan e ji ber ku vekirina dergehê sînorî bi Kobanê re ji aliyê hikûmeta Tirkî ve tê wateya pênasîneke cidî bi rêveberiya xweserî li Kobanê. Dergehê Murşid Pinar di heftê de sê rojan vekiriye ji bo welatî vegerin Kobanê lê ji bo çûna wan e Tirkiye ew li pêş wan tê girtin. Hêjayê gotinê ye ku di dîroka dergehê Murşid Pinar tu carî ta nuha nehatî vekirin bi rengekî fermî lê sedema sereke ew e ku Kobanê bajarekî Kurdî ye. Çavê welatiyên Kobanê li bendî ku ev dergeh bi rengekî fermî were vekirin ta ku dikaribin pêdiviyên jiyanê serbest derbasî Kobanê bikin. Rêveberiya Kobanê li bendî hikûmeta Tirkî ye ta ku sozê xwe bi cî wîne ji bo vekirina dergehê Murşid Pinar. Welat Bekir Orient News, dergehê Murşid Pinar, Kobanê.